Silav ji dengê Radyo Çira Şingal ji bernameyê Hêviya Jinê ez Felekê bi we re me. Îro mijarê me di derbarî rola jinê ka li cemahiya de û pîrozbahiya cemahiya de çi ye û çi erk dikeve ser milê jinê de. Mîhvana me jî endama Akademiya Jineolojî Sara Kendal. Tu bi xêr hatim sipas dikin ji ber tu bûya mîhvana bernameyê Hêviya Jinê. Eke em karibin pirsyara xwe ji te bikin. Rolê jinê di pîrozbahiya cemahiya de çi ye? Serçavan em jî we spas dikin ku em bûne mêvanê bernameyê we. Yanî ji xwe di nava em bêjin hemû rê û rismên civakê de hemû pîrozbahî û cumehî û em bêjin îd û her Pîrozbahiyên di nava civakê de tên pîrozkirin de erkekî jin heye, rol û misyonekî jin heye. Em bêjin ji çira pêxistinê ve pê bigire heyanekî em bêjin xwarin xêra çêkirinê de em bêjin di aliyê Pêşiya em bêjin periyê hilhilandin de di her alî de dema tu lê binêrî ew rengê jin xuyayî ye. Yanî em bêjin de niha jî me anî ser ziman di îda de tu pê tu lê binêrî ew rengê jin, dengê jin bi rastî jî xuyayî ye. Di cimehiya de wisa em bêjin di hemû em bêjin ew rêwrismên ji bo em bêjin civakê têne kirin rol û misyonê jin heye. Ji ber vê jî taybet di cimehiyan de yanî tu lê binêrî bi rastî jî miletê me ametin. Yanî ew kêfxweşî, ew heyecan, ew komkirina lê ku di kom dibin Yanî hestekî gelekî xweş e. Yanî hedefa wan cimehiyan hatina ber wan em bêjin xas û çakan ber wan quban ev bi xwe kêfxweşiyekî gelekî mezin e ji bo me wekî jin. Ev jî lazim e em wekî jin li ser vî bingehî biçin ber wan cimehiyan wan rê û rismên xwe bikin. Li ser bingehê le yek komkirinê em bêjin tifaqbûyînê. Ê ev jî mesela rolê herê mezin dikeve ser milê jin di wan cimehiyan de. Mesela di aliyê çandî de pê bigire cil û bergên wan em bêjin erf û adet rê û risman de. Yanî jin pêşengtiya wî dike, jin wî rolî dide ser milê xwe. Lê lazim e hîn bitir bê. Mesela tu lê binêrî taybet di van salên dawî de di cimehiyan de Yanî ev salek du salin ew rengê cilên me yên gelerî cilên me yên êzdiyatiyê pêş ketiye. Yanî ev bi xwe ji bo min jî wekî şexis ez dibêjim kêfxweşiyekî gelekî mezin e ji bo min dema ez bibînim keç û xortên me bi wî milabisên me yên çandî bi cil û bergên me yên çandî tên tevlî wan cimehiyan dibin yanî ez bi xwe jî gelekî kêfxweş dibim. Ji ber ku her civakek her miletek Bi çanda xwe tê naskirin. Bi cilkên xwe bi em bêjin tiştên xwe yên dîrokî yên kefnar têne naskirin. Ê em jî wek civaka Êzidî ev her kevê ser milê me jî wekî em bêjin taybet jin. Ji ber ku mesela yê ku tê ber wê cumehiyê yan jî em bêjin zarokên wê jinê ne yan jî em bêjin hevjînê wê jinê ye yan jî birayê wê jinê ye yan jî em bêjin Keça wê jinê ye ê ew wan bi rêxistin dike. Ew pêwîst e em bêjin di aliyê çandî de, di aliyê em bêjin wan rê û risman de ew wan perwerde bike û rêxistin bike. Ji ber her alî de erk dikeve ser milê jinê de ku jin karibe rol û misyonekî çawa di wan cumehiya de bilîzê. Bi taybet jî pêwîst e jin vî tiştî herî zêde pêşengtiya wî bike. Dema rêwrismên wan cimehiyan têne kirin bi hedefekî bi armancekî ku biçin wê wan cimehiya ne ji bo em bêjin tenê ji mal derketinê ye yan jî tenê tamam em ê biçin wextê xwe biborîn. Ew cimehî hedef û armancekî wan cimehiya heye. Ew jî tifaqa civaka Êzidî ye. Civaka Êzidî, miletê Êzidî, gelê Êzidî lê komkirin e. Bi vî şekilê lazim e em van rêwrismên xwe bigirine dest, em bînin ser ziman binerxînin. Ji ber wê jî lazim e her jinek her ciwanekî me biçe wan cimehiye berî her tiştî bi cilûbergên xwe yên êzdiyatiyê biçe. Yanî. Di her cimehiyê de jî cilên wisa em bêjin ne li gorî civaka me, ne li gorî behweriya me, ne li gorî em bêjin wan cihên me yên pîroz in, pêwîst e bi wan cil û birgan neçin. Bi taybet jî lazim e jin pêşengtiya vî tiştî bike. Yanî ji ber ew erk û rol û misyonê jinê lazim e hî xweyayîtir bê û ew jî bi çanda me tê xweyakirin. Yanî tu lê binêrî mesela rêwrismên ku di wê cumehiyê de di wan em bêjin têne kirin erf û adetên ku têne gerandin de bi rastî jî berî her tiştî rengê jinê tê xweya kirin. Yanî rast e tehtîrekî mezin li ser civaka me bûye hinekî em bêjin jin ji wan tiştên xwe ji wan em bêjin erkên xwe hinekî dûr ketiye lê dîsa jî ev tişt xweyayî ye. Yanî heger çawa jî bê heger tetîr ser hebê jî lê dîsa jî ew rengê jinê xwe ye. Mesela dema em bêjin periyê tînin em bêjin swar dikin bi rastî jî dema ku tu wan hilhilandinên jinê wê coşa jinê wê kêfxweşiya jinê tu dibihinî yanî bi rastî jî yanî kêfxweşiyekî gelekî mezin dide me wekî jin. Ji ber dema tu bibînî heger di pêşiya wê periyê de di pêşiya wê helêlê de jin rengê wê nebe wisa em bêjin gelekî normal bê bê moral bê coş tê. Lê dema ku rengê jinê dengê jinê hebe kêfxweşiyekê dide wî em bêjin cimehiyê himî wê em bêjin xweşiyê himî. Ji ber wê jî ev rol û misyonê di nava civaka me de jî bi rastî jî heger çiqasî tehtîr jî li ser hebê niha jî me anî ser ziman lê parastiye ew rol û misyonê xwe. Ew em bêjin erkên xwe yên pêşengtiyê yê ji bo civaka xwe heta niha jî jinê heger bi em bêjin erf û adetekê dibê heger bi rê û rismekê debê Ew tişt parastiye û heta niha jî tê xweyakirin. Ew rol û misyonê jinê xweyayî bê di nava civaka me de. Yanî nehatiye tunekirin, nehatiye vêşartin heger kêm jî bê. Lê çima em bêjin eybî ji jinê re hate dîtin? Ji ber ku êrîşên ku hatine ser me gelekî tehtîr li ser civaka me kirine. Yanî di aliyê jin de. Ji ber tu lê binêrî di her ferman û qirkirinekê de berî her tiştî êrîşî jin kirine. Berî her tiştî xwazine jinê tune bikin. Ji ber çi? Ji ber ku jin pêşengtiya wê civakê dike û rol û misyonê wê civakê dide ser milê xwe. Erkên wê civakê yên baweriyê, yên civakî, yên olî, yên çandî her tiştî erkê wê civakê dide ser milê xwe. Ji ber wê jî êrîş dikin. Yanî em bêjin rol û misyonê jin, erkê jin di nava civaka me de bi rastî jî em bêjin gelekî gelekî tehtîr lê kira û jê hate dûrkirin. Niha jî me peyvê xwe de anî ser ziman jin ji rolê wê dûr xistine. Jin ji erkê wê dûr xistine. Belkî di em bêjin cimehiyekê de rê û rismekê de kêm jî be jin wî rolê xwe dilîzê yê pêşengtiyê lê jin ji erkên wê hatine dûrxistin. Ê ev jî sedemê wê çi ye? Sedemê wê ferman in. Fermanên ku têne ser me jinê gelekî teng dihêlin, girtî dihêlin. Ji ber bi çi şiklî dibêjin em ê jin biparêzin? Mesela her tu kê ji civaka me hemî pirs bikî, tu biçî ba dayikên me yên emir mezin jî, ba bavên me yên emir mezin jî bi çi şiklî wê ji te re bêjin? Wê bêjin ji bo ku em karibin jin biparêzin me bi vî şiklî me jin parastiye. Em nehêlin jin ji mal derbikeve, em nehêlin jin em bêjin di nava civakê de rol û misyonê xwe bilîzê, erkên xwe yên çandî û civakî pêk bînê. Wê bêjin ji bo parastina jinê ye. Yanî ev tişt ji xwe min got ji derve de kete nêv me de. Yanî tu lê binêrî dema cimehiya em bêjin lalişa nûranî tê gerandin û di her cimehiyekê ku di him li Şingal de ne him li Welat Şêx de ne hem em bêjin li Bakurê Kurdistanê ne di kî derê jî de bê bila bibê dema ew cimehî ew rêwrismên civakî têne gerandin berî her tiştî jin pêşengtiya wî dike. Mesela em lê binêrin cihê me yê herî pîroz yê herî miqedes em bêjin lalişa nûranî ye. Ê dema ku rêwrismê wê lalişa nûranî tên gerandin dayikeke pêşengtiya wî tiştî dike. Dayikeke ku em bêjin deskî em bêjin çirayê dike û di nava wî miletê miçkî de. Jin dimeşe û ew millet jî ameten ferqî nîne jin bê zilam bê kî jî bê ew xilmetkar û gelê ku di lalişa nûranî de ne hemî jî dene pê wê dayikê. Hemî jî di pey wê dayikê de dimeşin û ew dayik pêşengtiya wê dike. Em bêjin çiravê xistinê de jin em bêjin wek zilam çira em bêjin her êvar belkî ji zilam bitir jî her êvar em bêjin êvara em bêjin wan rêwrisma wê wan îda bê wan xweşiya û kêfxweşiya bê çirayê bi destê jinê tê pêxistin. Ji ber wê jî ev tişt ne ne ku ji kevin de yan jî em bêjin çanda me ye nahêlin jin wî rol û misyonî wê pêşengtiyê bike. Mixabin ji derve de kefte nêv me de û bi vî şiklî dibêjin em jin diparêzin lê ne wisa ye. Heger em bêjin em karibin xwedî li li jinê derbikevin, em karibin xwedî li xwe derbikevin, lazim e em erk û rolê wê, misyonê wê ji dest negirin. Lazim e em pêşengtiya wê ji dest negirin û em karibin yanî civaka me nebê asteng li pêşiya jinê. Lazim e bi rehetî kare karibe wî rol û misyonê xwe bilîzê. Ji ber tu dîrokê de jî em bêjin tu lê binêrî yên wekî em bêjin dayzerona yên wekî em bêjin Zerîfa û Sêre yê wekî Şêrîna em bêjin keça Şêx Kalo ye û her yekî dijî. Yanî erkê wan, rolê wan, misyonê wan ne tenê ji bo jin kirine, ji bo parastina civakê jî kirine. Ji bo em bêjin civakê kom bikin, civakê rêxistin bikin, civakê em bêjin biparêzin, van erf û adeta pêşengtiyê bikin, bi civaka xwe bidin naskirin, jin pêşengtiya wî kire. Lê ji derve de ev tişt kete nêv me de nahêlin jin em bêjin bibin dengbêj, jin meselin jin çawa em bêjin dengbêjî niha di nava me de em dibêjin yanî dema Em bêjin taziyek çêdibe yan jî em bêjin yek ji bo derdê xwe ji bo em bêjin êşa xwe bîne ser ziman xerîbî em jê re dibêjin xerîbiyê dibêje yanî heta niha jî ew çandil nêv me de hene jin diçe em bêjin stran dibêje stranên em bêjin wek stranên folklorî ye em bi vî şiklî karin îfade bikin lê em em bi çi dibêjin em dibêjin xerîbî derdên xwe gotin. Stranbêj em bêjin bi vî şiklî mesela niha stranê me yên folklorî tu lê binêrî hemî jî çî ne êşa vê civakê hatiye gotin. Ê jin jî dema em dibêjin xerîbî eynî tişt e. Weke çîrokekê tê naskirin riya dengbêjî. Erê êşa wê civakê êşa wî miletî zehmetiyê ku jin dikişîne hemî bi em bêjin xerîbiya xwe tîne ser ziman. Û ya di tir jî mesela Em ji vî tiştî ne dûr in, ne qut in. Lê mixabin ji derve de ev bandor li ser me kiriye û em bêjin bi salan e her her êrîş û ferman û qetil'am hatine serê me ew jî bûye sedem ku rol û misyonê jinê ji dest bê girtin. Lê hîda hîda ev kêfxweşiyekî mezin e ji bo me hemiçka jî wekî min jî wek şexs jî ez ji bo xwe kêfxweşiyekî gelekî mezin e dihînim. Ku li van salê dawî de bi rastî jî dîsa jin wî erkê xwe digire destê xwe ku karibe pêşengtiyekî rast di her rêwrismên cimehiya de yên cejna de bête kirin. Dîsa jî lazim e jin hî bitir tekoşîna wê bike, hî bitir karibe wî rol û misyonî xwe berpirsyar bibihne û erkê xwe bibihne. Û dîsa jî em bi rêya bernamê we Banga xwe ji bo tevahiya keçên me, xortên me, dayikên me, ciwanên me dikin ku dema tên ber wan cimehiya wan em bêjin erf û adetên xwe pêk bînin. Mesela bi bi taybet jî bi em bêjin hedef û armanca a ku tên bila bi hedef û armancekî em bêjin li wê derê de em karibin wekî milet Ji bo xwe çi bikin? Wekî milet em karibin çawa tifaqiya xwe hîn bitir hîn xurttir bikin ne tenê li cimehiyekê de em wisa li yek kom bibin û em bêjin yek û tê bidine em bêjin kêfxweşiyekê bidine yek û bi taybet jî bila bê çanda xwe bi cil û bergên xwe yên spî yên wisa em bêjin bi rastî jî wekî bahweriya me wekî em bêjin êzidiyatiya me spî û spehî û delal bila bi wan cilka werin wê hîn bitir wê cimehiyê wê em bêjin xweşiyê xweştir bikin heger em bi çanda xwe reng bidine jiyanê. Belê kel vir dest karibim pirsyarekê bikim ê dema ew dayik çiraya vî têxin û hemû milet û hemû xizmetkarê dinepî ew dayikên ku wan çiraya û wan fetîla em bîjin vî têxin ew jinê di navdar van tişta dikin yan em jin her jinek karib vî tiştî bike? Yanî niha tu lê binêrî bi rastî jî yanî em karin bi rehetî jî vê bêjin. Yanî kêm jin hene ku yanî çawa ne li ferqa wê wê tiştê ku ji civaka xwe re bikin ne li wê zanebûnê de ne. Yanî her jinekî ku xwedî îrade be Her jinekî ku xwedî em bêjin taybetmendiyên hezkirina civaka xwe bê. Yanî ji civaka xwe hez bike, xwedî îrade bê, xwedî hêz bê, xwedî behwerî bê karê bike. Yanî belkî em bêjin her jinek jî Yanî ew pêşî lêvekirina ew ku karibe wî rê wî rolî bilîzê nîne. Ji ber mesela niha tu lê binêrî her jinek nikare bibe pêşengê civaka xwe. Bibe pêşengê em bêjin miletê xwe. Karibe wî resmî himî birêve bibe. Lê jinên xwedî hêz, jinên xwedî îrade jê re dibên. Yanî ji xwe wela her jineka êzidî jî xwedî hêz be xwedî îrade be kare pêşengtiya civaka xwe bike kare pêşengtiya miletê xwe bike û kare wî erkî bide ser milê xwe ku ne tenê em bêjin çira yan jî di rê û rismekê de çira pêxistin yan jî em bêjin ew ê dikare di her kêliyên jiyanê de wî çirayê geş di nava civaka xwe de bi rêxistinbûyînekê bi em bêjin xwe bi perwerdekirina civaka xwe ve wî çirayê her tim pê beixe. Ê ev jî em bêjin ev geşbûna civaka me, ev hebûna civaka me, ev heta niha heger civaka me ya êzidî em wek êzidî me xwe parastiye me heta niha van erf û adeta van rêûrisma berdewam dikin bi keda jina ye. Ê ne jinekî tune ye bi dehan jinên êzidî yên wekî em bêjin me niha jî anî ser ziman yê wekî em bêjin dayzero wekî em bêjin Zerîfa Ûsiye û herî dawî jî ev hevalên me yên ku em bêjin bûyîne pêşeng ji civaka me re yê wekî Şehîd Bêrîvan yê wekî Şehîd Nûjiyan û yên wekî Şehîd Arîn û sedan jî jinên berxwedêr yê wekî Şehîd Cîlan yê ku pêşengtî ji vê behweriyê re kirîne, pêşengtî ji vê nasnameya êzidiyatiyê re kirine, dikarin rehet jî rol û misyonê xwe û her tim jî wî çirayê geş di nava civaka xwe de pê bêxin. Heger îro heta niha ew çirayê geş di nava me de weka êzidî tê geşkirin û tê pêxistin bi keda jinê û bi tekoşîn û berxwedaniya jinê. Û bi rolê jinê ye tê pêxistin. Belê Sara Kendal ke li vir de em bêjin di aliyê ê civakê de û çandê de wextê wisa kombûn çêdibin em bêjin pîrozbahiya cemahiyekê yan jî sersalekê tiştekî wisanê bê di aliyê siyasî de ecêba mafê jinê didinê tê ku karibe di aliyê siyasî de nirxandinên xwe bike nêrînên xwe bide civakê perwerdekê bide civakê di vî alî de serî didin jinê yan jî pêşiyê lê digirin. Niha di roja me ya îro de mixabin pêşî lê digirin. Yanî em bêjin bi rastî jî ne tenê pêşî lê digirin, fetisandinekî jinê hene. Yanî ew qasî me got di bin navê parastina jinê de wasî kirine jin êdî pêşiya xwe nabêhnê. Yanî hew qasî rê li jinê teng kirine. Lê di dîrokê de tu lê binêrî Wela em bêjin eskerê jinên êzdî jî hebû û di nava siyasetê de di nava rolê em bêjin ji civaka xwe parastin di aliye siyasî de wele dîsa jî rolê jinê hebû yanî ew erk û berpirsyartiyê jinê di her alê civakî de em bêjin di jinê ew rol û misyon dilîst lê di roja îro de wele pêşî li jinê tê girtin. Yanî nahêlin jin rehet karibe erkên xwe yên di aliyê em bêjin civakî de pêk bîne. Dema em dibêjin aliyê civakî de em ne tenê çandî yan jî behwerî digirin dest. Lazim e hem di aliyê çandî de, hem li aliyê behweriyê de, hem li aliyê siyasî de, hem li aliyê aborî de jin rol û misyonê xwe bilîzê û jin pêşengtiya wî bike. Lê di roja îro de heta astekê em bêjin di Şingal de ev tişt pêk hatiye. Mesela em bêjin hêzên me yên parastinê yên eskerî YJŞ'ê heye wekî jin. Tevgera jinên Êzidî TAJ'ê heye. Di aliyê em bêjin diplomasî de siyasî de wele jin rol û misyonê xwe ji bo parastina vê civakê dilîze. Lê lazim e ev hîn bitir berfirehtir bibe. Ev hîn bitir em bêjin bê destekirin û pêşî li li jinê bête vekirin. Ji bo ku jin karibe rehet em bêjin rol û misyonên xwe pêk bîne û karibe rehet parastina hem parastina xwe bike hem jî parastina vê civakê bike. Heger em di aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê em bêjin civakî de em wekî jin bi hêz bin û em yekgirtî bin, em ê karibin xwedî li çanda xwe û xwedî li wan rê û rismên xwe û adet û teqalîtê xwe jî derbikevin. Belê herî dawî jî bangewaziya te jina Êzîdî re ji civakê re ji rolê rê û rismê li wan re çi ye herî dawî jî dikaribî wisa bangewaziya xwe ji jinên Êzîdî re bikî ka çi erkî di civaka xwe de bidin ser milê xwe. Ê wela bi rêya bernameyê we em bang li tevahiyê jinan dikin, civaka xwe ameden dikin, hîn bitir bi çanda xwe ve girêdayî bin. Ji ber tehtîreke geleke mezin bi rastî jî yekser piştî fermanê li ser çanda me bûye. Him di aliyê em bêjin cilûberga de bigire, him di aliyê em bêjin tiştên dîrokî yên kevnar bigire. Di her alî de tehtîrekî gelekî mezin li ser em bêjin çanda me bûye. Em karibin bi hev re xwedî li wê çanda xwe, xwedî li her civakek jî me di gotinên xwe yên derbasbûyî de jî anî ser ziman, her civakek bi çanda xwe tê naskirin. Her civakek em bêjin bi cil û bergê xwe, bi wî rengê xwe yê çandî tê naskirin. Ê em jî wek civaka Êzidî çawa ji dîrokê em bêjin heta niha me ev çand parastiye bila ji îro pê de jî hîn xurttir bibe. Ne tenê em wisa bihêlin em bêjin tamam çanda me nebûye tune lê lazim e em xwedî li wê çandê derbikevin û çandê dewlemend bikin. Em ne tenê bêjin bila çanda me nebê tune û tamam e. Yan jî em bêjin bila çanda me winda nebê tamam ne. Bilekis lazim e em xwedî lê derbikevin û vê çandê dewlemend bikin. Vê çandê hîn berfirehtir bikin. Banga min ji bo jina ye û ji bo tevahî civaka me ye. Bi vî şiklî nêzî em bêjin çanda xwe bibin, rêwrismên xwe, adet teqalîtê xwe bibin û xwe berpirsyar bibînin ji her tiştî ve. Taybet jî dema diçin van rêwrisma û cumheya ma li gotinên xwe yên derbasbûyî de jî anî ser ziman bi milabis bi cilûbergên li gorî wan erf û adeta li gorî wan rêwrisma biçin tevlî wê cumheyê bibin. Û bi dilekî safî û ji bo yekbûna civaka Êzidî, ji bo yekbûna miletê Êzidî em tevlî wan rêwrisma bibin û tevlî wan cimehiya bibin. Belê saet xweş em spas dikin. Xweştir. Belê bangewaziya me jî bi riya vî bernamî ewa ku her Êzidiyek bi tifaq bê û bê rêwrismên xwe hemû ka rabibê barê ka bikeve ser milê wan de texsîr nekin bibine yek dest bibine yek deng bibine yek tifaq û rengê xwe di cîhanê de belav bikin ku Êzîdî çi carî bîr û behweriyê xwe ji bîra nakin û rê û rismên xwe bi hemû awayên xwe ve bi zor û zehmetiyên xwe ve bi astengiyên xwe ve pîroz dikin bi vî awayî em bi we re bûn nîqaş bi Sare Kendal re hatin kirin bi rêya bernameyê Hêviya Jinê em dixwazin hûn di nav xêr û xweşiya de bin û bi xatirê we.